من زانی کوێدی باوژی دەمرن ji ber gelek rewş û halan. Bavê min xwedanê neh zarokan bû, bê menfeet ji dil û can ji wan hez kir. Bê hembêz, bê ramûsan, heftê û heft salan. Zêdetirin ji zarokên xwe hez kir, ji rênjberan û palan. Qedirgir bû ji bo mazinan û kalan. Rojekê bi nişkê ve ket û hêdî hêdî di pêş çavên her neh zarokan heliya. Ne êşek sed êş lê peyda bibûn, dûrî ji hemû malan. Babikû, ez ê pêş te ve bigerim bi hemû çiyayan bi pêngav û gava. Ez ê ganiya bin şîv, şîvişk û teceliyan ji te re bînim ava. Bila çi xwedda êşa nedin ber dilê çi bava. Ma nizanin zarok ku ne nevî hêş zava. Dê bila carekê din pişta wê biketa wa beroj û dava. Wey Rebbî, dê çawa ji dilê min bê ku ez bêjim mala te ava. Wî heta êvarê nimêj dikirin, dilê çi evdalane dihişt, li wî çi doz û dadgehan negirin. Çima Xwedê li wî nehate hewarê, me yek êşa wî parve nekir, ji destê me nehat em wî bibin ciya û wê beyarê. Li Wanê di paceya nexweşxanê da berê xwe da dar û teyarê. Hezkirin wekî şermekê nîşanî wî dabûn û min di wî wextê da zanî ku dema bav hêş sax divê mirov ne feodal be, ne bi temen be, ne Kurd be. Divê mirov li kesekê negire hevrik û neyarê. Nexwehîn bavên xwe yek carê hembêz nakin û maçî nakin. Dastika ku bavê min pê ket û tu êdî sêwî ye. Riya çiyayan bê rêwî ye. Babikû, tu êdî mêvanê neviyê xwe ê şêr û mêrxaza yê, navê wî Baz e. Ew di axret û maxireta da bi miraz e. Te çi xaz û daxaz hebin êdî tu ji wî bixaze. Bi xatirê te babikû, bi xatirê te.